Bibûrin. Hîn di tariya şevan de xwe ji himêza te vedidizim û tevlî pişkojên bê dengiyê dibim. Mîna stêreke herî biçûk ber û va jî kar û wên diçim. Dûr dûr ji rêkeke dizê diçim û darbasî parzemînên mijgirtî dibim. Hêvî tevlî giyanê razber ê zemînê dibim û li wir wiha hestin didim. Hîn. Hîn di tariya şevan de kiryên min bi qasî bejna çiradankên ku li joriya sîmên fêketî. Dilkên rûpelên spî ji vegotinên evînê re kur dikin. Çivîkeke, çivîkeke ji ronahiyê me di her çar aliyên û bi lepkên şevê ji ser lêvên heyverûnê gul gerneşik gul genimên nexşîn diçêrim û rewa bê bêdengiyê bêdeng çêrim, nexşînim. Hîn di tariyê de tevlî keser vedana pênûsê dibim. Hîn di tariyê de tevlî keser vedana pênûsê dibim. Xelekek ji semaya bê dawî, bêrgî kûrahî û serxweşiyê dibim û şev nema herî dereng li ser mijankên Yasemîn xewar curnisandî. Belkî mara ava xwedawendên bexşandinê dibin. Bûnewerek, bûnewerek ji bîrenîgariya asoyê ma û şemaloka herî ronîdar ji jiyê ronahiyê ma. Hîn tevlî nimêjên bêdawî dibim û hîn li rixê dilê te ma, li tenişta hişê gir û nêzîkî bîreweriya axê ma û hîn jî ristên min giroverin, ne ew domahî dibin û ne jî destên şevê ji dan herî diwestin û hîn jî li rasta himêza te tên û hîn nifş niviştên xur û evînî bûêrekî di nav Guliyên şevê de diveşêrim û hezkirina tu dizanî çendîn çavên min bi te vedibin.